ji çapemenî û raya giştî re daxuyanî derbara destpêkirina qunaxa duyemîn a operasyona ewlehî û mirovî li Kampa Hûlê Hesekê. Weke tê zanîn xeteriya ku Kampa Hûlê derdixe pêş ji raya giştî ya herêmî û navdewletî nayê veşartin ku bûye çavkanîya şaneyên Daişê û malbatên wê û her wiha bûye jîngeheke bisûd ku ev rêxistina terorîst bi rêya wê di tejnîdkirin û kişandina herêmên potansiyel û di heman demê de di belavkirina propagandayên tehrîkkar ji bo şaneyên xwe yên azad li Sûriye, Iraqê û cîhanê jê sûd werdigire. Ev kamp di dema dawî da metersiya wê bi zêdebûna êrişên şaneyên Daişê ku bi rengekî hovane li dijî nîştecihên kampê xwebexşên rêxistinên mirovî û endamên hêzê ewlekariya hundirîn pêk danî zêde bibû. Her wiha ev metersî bi hewildanên revîna ji kampê û planên êrişa li ser kampê ji derve ve ku hêzên me yên ewlekarî û leşkerî ew şikandin derdikeve pêş. Kontrolkirina kampê Kampa Hûlê armanca duyemîn ya çeteyên Daişê piştî kontrolkirina zîndana Sinaiya Hesekê bû. Şaneyên vê rêxistinê bi êrişa li ser zîndanê Hewildan ku ji hundirê kampê û dervayê vê çend caran êrişan pêk bînin da ku ji xwe re korîdorekî bi herêmên Rojhilata Sûriyê ku bi sînorê Iraqê, Şûristana Sûriyê û sînorên Tirkiyê ve tê gêrdan vekin. Ji xwe hêzên me û hêzên Sûriyeyê Demokratîk gelekî kes ji wan girtin û plana wan a metersîdar têk birin. Lêbelê ev plan di dema dawî de bi awayekî metersîdar di meriyetê de ma. Di nava vê salê da şaneyên Daişê û malbatên wê li dijî nîştecihên kampê 43 çalakiyên kuştin û darvekirinê ku tê da 44 kes ji wan 14 jin û 2 zarok hatibûn kuştin pêk anîn. Ev çalakiyên xwe bi rêya tifing û dabancayên bêdeng yan jî bi rêya alavên tûş ku piştî îşkencekirin û avêtina termên wan di kanalên kanalizasyonê de ji bo veşartina tawanên xwe pêk dianîn. Her wiha kamp rastî 13 rewşên revandina niştîcehên wê ji aliyê van şaneyên terorîst ve hat. Di heman demê de jî rastî rewşên şewtandina konan ku dema qurbanî tê de di xew de bûn. Bi zêdebûna gefên dewleta Tirk li dijî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê eşkere bû ku çalakiyên terorîstî di kampê de zêdebûne. Ji xwe amarên li ber dest teqez dikin ku van nehên ku dewleta Tirk êriş û gefên xwe berdewam kiriye ev çalakiyên terorîstî zêdebûne. Hejmareke mezin ji serçeteyên Daişê li navçeyên dibin dagirkeriya Tirkiye de dimînin ku operasyonên terorîstî li herêmê birêve dibin bi taybetî li Kampa Hûlê û li derdora wê. Ji xwe delîl, belge û her wiha îtirafên gelek terorîstên ku hatine girtin piştrast dikin ku Tirkiye her cûre hêza xwe ya istixbaratî ewlehî û diravî ji bo şaneyên Daişê û kampê û dervayê wê bikar tîne. Ji bo ku bi berdewamî tirsê bixin nava kampê de da ku ewlehî û îstiqrara herêmê têk bibin. Bêguman hêza me ji bo ku rê li ber zêdebûna metersiya çeteyan û şaneyên wan bigirin gelek bedelên buha dan. Me bi rêya hemleyên xwe yên ewlehiyê gelekî çalakiyên terorîstî têk birin û her wiha ji bo parastina niştîcehên kampê me gelekî şehîd dan. Di heman demê de jî tevî şert û mercên awarteyên ku rûbrûyê me bûne û heta niha bi rûbrûbûna şaneyên rêxistina terorîstî em lê rastîn ku ev şane jî şert û mercên mirovî yên kampê sûd werdigirin û xwe di nava jin, zarok û tunelan de xwe vedişêrin ku hêza me gelekî caran di nava komîyên niştecihan de ev tunel dîtine. Em li ser pêbendbûna xwe ya bi prensîp û rêzgirtina tam ji yasaya navdewletiyên geredayî bi mafên mirova ve teqez dikin. Nebûna plansaziyeke navdewletî ji bo çareserkirina vê pirsgirêkê, nederxistina dewletên pêwendîdar, hemalatiyên xwe ji kampê û her wiha nedana piştgiriyekî têr û bi bandor ji hêzên me û saziyên rêveberiya xwesar re bûne sedema zêdebûna metersiya
لقامپه جنشتیجه هنوی و دردور ویرا و ده همان دمه داجی جبو حولن تکبرنا ترور خطری لورا و لسر وی اساسی ام جواکا ناف دولتی جراوش داوی یا گشتی آستا که جدی برپسیار دبینن جبر کو او چاوین خواه لبر شبکه تکیلی و دراوی وان شانه تروریست و سرچته وان ین کو لحرمین دبن داگرکاریا ترکیه دا دمینن دگرن لسر به بنگهه امورک هزن اولکاریا هندرین یا باکور و روشلات سوریه و به پشتگیری هزن سوریه دموکراتیک و هفپیمانی ناف دولتی یا شر لدجی داعشه قوناخا دویامین یا اپراسیون اولهی و مرووی دقام پاهوله دا جبو شوپاندنا شاناین داعشه زوها کرنا جنگه ها بخوینا یا کو جوان را دبا آلیکار و هر وها جبو خلاص کرنا نشتیجه قامپیج تروره و بلای وان را دکینن او اپراسیون دمک دریش بو جبر ایریش و گفن دولتا ترکیین داوی هاتبو پیشخستن اگر امنها تب نگرن ده دور هرم و جهان تب در راستی گلک پرسکریکان وارن لورا ام بانک لحمو دولت و ریخستن پیوندیدار دکن کو دوی اپراسیونه دا پشتگیری ما بکن و حتی بدایبونا و گهشتنا آرمانجن و پشتگیری پیویست جنشتجی هم قامپه را پشکش بکن ام جارکی دم پشت راست کن کو ام بیاسا و دستورنامه مافی مروفان پیبند ببن به طیبتی ین کو کار دکن لسر ریخستنا مکانیزمه اولهی به هاویردورن کشانه تروریست خاطه دا ود شیرن و جبو چالاکی خوین تروری بکار بینن فرمانداری گشتی یا هزن اولکاری هندری پول 25 ماه 8 2022